Nerazîbûn li Îranê hember rejîma Îslamî didome. Lîstikvana sînemayê Ketayûn Riyahî ku di serhildana Jin, Jiyan, Azadî de ji ber ku di serhildana Jin, Jiyan, Azadî de bi gel re hat girtin û piştre hat qedexekirin, piştgirî da greva giştî ya kamyongeran û li ser Instagramê nivîsî, Barê rûmeta Îranê li ser milê barhilgiran e. Greva barhilgiran li Îranê ketiye roja xwe ya şeşan û di rojên derbasbûyî de şofêrên wesayîtên giran li zêdetir ji 100 bajaran dest ji kar berdane. Ajokarên xwepêşander diyar kirin ku ew ji bo protestokirina kêmkirina kotaya mazotê, buhayên bîmeyê yên bilind, nirxa barkêşan û daxwazên din ên sendîkayê yên ku nehatine bicihanîn, ketine grevê. Hejmarek şofêr rastî rûbirûbûna tundûtûjiya ewlehiyê hatin û hatin girtin.